Barbaş temaşavanên hêja hûn bi xêr hatin Panoromaya heftê. Em vê heftê bi bernameyeke nû, bi mijarên nû, bi mêvanên nû biwarane. Niha beriya ku ez derbasî bernameyê bibim û mêvanên xwe bi we bidim naskirin, ez dixwazim du sê mijaran bînim rojevê. Yek jê komkujiya Sêwazê ye. 28 sal ji ser komkujiya Sêwazê derbas bû, di komkujiyê de 37 kesan can dabûn. Piştî ew qasdem ji ser derbas bû jî hê berpirs û kujerên 37 kesan nehatine girtin û darizandin. Ew 37 kesên ku can dabûn, piraniya wan hem welatiyên me yên Elewî bûn, hinek ji wan jî Tirkên Elewî bûn, nivîskar bûn, ronakbîr bûn, hunermend bûn. Belê, dîsa rojek wek sibê 5 tîrmeha 1991 30 sal berê jî temê avê ser mala Vedat Aydın wî girt û wî revand, piştî îşkenceyeke giran wî avêtin geliyê Madenê û demek tarî bi wê ew ê dest pê kir. û niha mixabin ji ber ku 30 sal derbas bûye, hîn jî kujerên wî ez di navbeyên wekî de dibêjim li ortê tune ye, lê hevkî dewlet bi xwe ye û niha niha jî dixwazin mihrî zeman bi mihrî zeman vê meselê bi temamî bigirin. Her wiha ez dixwazim behsa Mehmed Elî Akgunduz jî bikim. Mehmed Elî Akgunduz berpirsyarê Haqpareyê Parîsê bû. Wî 40 saliyê xwe ku li Parîsê li Fransayê derbas kir. Her rojek wî ji bo Kurd û Kurdistanê xebat bû. Gelek pozisyona da alîkariya partiya xwe, rêxistina xwe kir. Lê tiştek din jî Mehmed Elî Akgunduz kir. Kîja partî, ji kîja perçeyê dema ku li Parîsê karek dikir, xebatek dikir, Mehmed Elî Akgunduz bi wê derê bû. û wek xwediyê malê, wek ku bêjin Parîs gundekî be û em bûbûn mêvanê wî, bûye wayê dixwest mehzûbaniyê bike. Mixabin me wî hinda kir. û di rojberê wî maz gîrtê bi merasîmeke girseyî wî spartin axê. Em spasîkeda wî dikin, dilsozên wiha dema ku hebin hevkariya rêxistina, yekîtiya rêxistina wê hê-hêsantir be. Spas Mehmed Elî Akgunduz bo ku tiştê ku te ji bo Kurd û Kurdistanê kir. Ya mina çara îro û ya dawî wek hûn dizanin li ser du seydan bernameyek çêbû. Gelek heval, nas, dost bi rêya bi taybetî jî bi rêya medya civakî têbiniyên xwe gotin, rexnê xwe gotin, em wan rexna, wan têbiniya wek piştgirî dihesibînin. Em spas dikin ji bo wan. Em bawayek yani bibêjim belkî piçek cuda dixebitin, em wek çarpel medya. Em dixwazin bibin dengek azad û em dixwazin kesên ku
gotinek di dilê wan da hebe ji bo Kurd û Kurdistanê bibêjim her tiştê tê gotin kare ne bi dilê her kesî be. Kare ne dilê çarpel medya, rêveberiya çarpel medya be jî. Divê gere em îdî van tişta jî normal bibînin. Lê yani em wek çarpel medya, em tu carî, tu münaqeşeyê û tu evî de noxte lê naxin. Em eger di bernameyekê de em nikarbin du dîtinên cuda bînin kêleka hevdû, em dikarin bernameyên cuda da dîtinên cuda bînin. Di eynî mijarê da bînin du hevdû ku Kurd û Kurdistanî jê sûdê bigirin. Belê, niha ez vegerim mêvanên xwe. Hinek dasekî dandim, qusura min nenêrin. Îro di sê daxuyaniyên zêde hebûn. Mehmet Tanrıverdi, serokê civak, yani yek ji rêveberên civaka Kurd ez bêjim hîn rasttir e. Bi salaye li Almanyayê kar û xebata Kurd û Kurdistaniyê de li her qadê hebiye. Mesela penaberan şêwirdariya hikûmeta Almanyayê kiriye di mistewayên cuda. Mêvana min a din Şermîn Bozasan e, seroka demek dur û dirêj serokatiya Federasyona Komelên Kurdistanê li Swêdê kir. Hûn bi xêr hatin. Hêvî darim em bernameyeke berhemdar dar bixînin û temaşevanên xwe di gelek mesela da agahdar bikin. Em beriya em derbasî sernivîsên mijarê xwe bibin, du mijar hene ku we eleqedar dike. Esasê xwe de diviya bû min ser diasporayê bawara bikira. Di aktorên herî mezin li Ewropayê ku li ser diasporayê yani bêjin du kesên ji wan yani belkî bi daha Kurdên me ên di vî warî de bi rastî kar û xebatên mezin kirine hene. Lê îro em ê gelek mijarên ku hemû Kurdistanê eleqedar dikin em ê şîrove bikin. Belê Kek Mehmet, li Almanyayê ew 400 piraniya wan ku Kurdin hema bêje çi bigire. Ku wan navê wan ji alî dewleta Tirkiyeyê ve wek ew dabûn, wek bêjin kesên ku terorîst ew kirbûn. Di vî warî de û ji bo ku qedexe jî dabûn ku ew herin Tirkiyeyê dema ku herin bên girtin. Ez bawer dikim yek ji wan jî tu yî. Ew mesele çi bû? Bawer dikim di vî meselê de tiştê nû jî hene. Dikaribî hinek behs bikî. Belê serçava wek hûn zanin ev salên dawiyê gelek şexsiyetên Kurd wextak diçûn Tirkiyê li Stenbolê yan li Ankarê dihatin girtin, binçavkirin. Ji wan gelek endamê me zî hebûn, hûn zî wan şexsiyeta nas dikin. Ji pasaportê wan ji destê wan digirtin, yan davêtin hepsê, yan zî nedîştin carek din herin welatê xwe paş vegerin. Lê van roja lîstek derket ku wek we anî zivan 400 kesin navê gelek dezgehên demokratîk zî têda hene. Ew şexs û rêxistin û komel wek rêxistinên PKK tên tavanbar kirin ku werin kriminalîze kirin. Nava şexsan siyasetmedarên Kurd hene, Ronak Bîr, profesor, doktorê nav û deng, şexsiyetên civak wan nas dike hene. Bi rastî viya skandalek mezin e. Me wek dezgeh bi nameyek me du name nevisandin serok wezîrê derveyê Almanya û serok wezîr me ban kir ku yan van em naxwazin van lîsta eşkere bikin ji ber ku kesên ki navê wan lîstê de hene gerek me li ji wan bipirse. Lê me
تبعی مگوت حکومت زانه وی لیسته ناس که مگوت گرک ویا نتنی پروتستو بکه جو ترکیه بخوازه کو اف ناواج جایبه راب کم کو کس نین کریمینالیزه کرن براستی ویا سکاندالک مزنه از دبیجم اصل کردین همولاتین آلمانیا نتنی جبر جو فرانسا و سوید و کسی دنزی هنه کو میتا ترکیه لوان دگره وان کریمینالیزه دکه لگور چالکین ما مدید کو ev liste dawiya 2014 hatiye amadekirin jaliye mîtê zilamek navê wê Gergerlioğlu li vê derê navenda DDP xebat dikir pişt re hat girtin ji aliyê polîsên Almanya û dadgeha mezin a Koblenzê berê vê 2 sala ya xwest ceza lê bibirîne dewleta Tirkiye ket têkiliyê milyonek û nîv ez neşaşbim pera razandin ku Gergerlioğlu ceza nexu hepis raneze û vê bişînin Tirkiye. Vîcar ev Gergerlioğlu tiştek interesant birayê ew parlamenterên Tirkiyeyê dîndar Gergerlioğlu berê lê dema ku li Tirkiye hatibû girtin Kurd jî ra xwedî derdiketin birayê wê ye yani tiştek interesant e gerek merivê bizane be mît û dewleta Tirkiye çi karî dike. بله gelek spas Şermin Hanım Suede çid be hükümeta Suede ketiya krizi lehember sosyal Sirok Veziri Sosyal Demokrat Löwen ew bi Tirkî dibêjin güven oy dibêjin dengdanek ew ê kirin ku wî daxistin ya jî wî خو داخستی حساب کر و دب جو وظیفه خو بردا نا جو حکومتک نو به آوا کرن د کارو خبات کرن پیشی وظیفه دان سروک پارتیا محافظه کار وی نهر دنگی وی تیر ناکه روژادن تسلیم کر نها دور دی ساعت یا لوون و سروک سوسیال دموکراتان و لور تشتک عجیب کرد رولا کردا در تی orte وکون زانن yani بیجن 6 parlamenterin Kurd hene ve parlamentoya Suedi pişti parlamentoya Kurdistan'e ku binave Kurdu Kurdistan yani بیجن her bet parlamenteri HDP ku Kurdun و خو کردستانی دزان کو انا موانا دین ناریه که لدروای کردستانی بجن پارلمانتو کو هرو کرد پر تده انا ایجا یک جوان جی سربخایه نها دنگه و رولک و گلک مهم بگره روش شوایه تچواشی روید کی و چببه کو تو پولیتیکا سویده بنزیک و شوپینی ام کارن دیتنه تا بگره Bele, le berja ku ez verem Suede tiştin ku eva gahtariye ku kek Mehmet Tanrı verdi da küçük ser ve yeke tişki bejim le Suedeci işaretin vaha hebun o nohaji hene yani le Suedeci çend kez hatın gırtın o jibo Türkiye teslim kırın o işaretin vaha kutu bastaki Türkiye liste çedike hani agahi da van valaten Avrupa'ya ku insanan kesan teslimi Türkiye bakın yani ev tehlikeli hemmi valaten dervay Türkiye esbaverim le peşiya kurdan de rojen peşta ho zelaltır nişan bide zedetir nişan bide hareketteki tevgereki vaha le her deri ho kuyadaki ezviya fastım bejim le Süvede Serok Veziri Süvede Stefan Löfven baveri nestant ji parlamentoye sado heşte yek kez le dij yani li dij hükümeta Süvede denge kobu karani
و لما ev hükümet yani asli koda serok vezir baveri vernegert le peraji hükümet daket o dure hebun ya istifa bike serok vezir istifa bike anji herin hilbijartın ki nu geçti hilbijartına geçti çebebe Lejber ku hilbijartına geçti gelek masraf duhaze dibejin 400 milyon kron yani bikemasi avkas pere biçe jibo hilbijartına ki nu salek maya jibo hilbijartına normal loma yani masraf gelek de biçe seroke parlamentoya süvet vazife de avılda seroke muhalefete ku hükümete deyine ev ronde xo tamam kir go ez ve vazifeye nikarim bidomînim ji ber ku nikaribû hükümete deyine yani bingehe hükümete çeke noha serok vezîrê kevin serokê sosyal demokratan dîsa vazife stand vekte baskir hatta roja duşeme hatta sibe de lekolînan bike guftugoyan bike da ku karibe hükümeta xo ava bike Piçek tevlihevi heye gelek yani ideoloji ketine nav hev o partiyen cuda koalisyon danine peymanen cuda peymana çile dibejin diğer partiya liberalan o partiya navent çekiriye sosyal demokratan yani snoran piçek işkandine ev tişi usadike ko her parti şartın ko farz dike liser sosyal demokratan o eko heri per dve pevajoye da heri per rol leisiye partiya çep hükümete buvan partiyen bejim navent o liberal pişkiriya vankır ku ev hükümeta xo karibin bidomînin le henî şartên van hebûn şartên ku herî giring bû bo wan mesela kireciyên ku xaniyên nû dixwazin kirê bikin û dixwazin ji bo van xaniyên nû hükümeta ku ana heta niha ser desilat bû xwastin ji bo van xaniyên nû degera piyasa deynin yani piyasa bila pazar bila biryare bide mark nasîro dibêjin yani pazarê biryare bahaya kirya xaniyan tespit bike bi taybetî xaniyên nû lê êrişa bu partiya çep hatekî sor bû gotin heta niha hûn li me qet gudarî nekirin bi me re guftûgo jî nekirin nehîştin em tesîrekî li ser karobarê hükûmetê jî bikin polîtîkaya xwe jî em bajon lê ev ji bo me xetekî sor e hevdê meha şeş partiya em çi bêjin rast nêzî nijadperest dibêjin gelek kes li Swêdê lê em dibêjin navê van partiya demokratên Swêdê ne ev partî hevdê mehê tiştekî wiha yani xwast ku pê baveriyê hükümetê bişkîne û di meclîsê da dengdan çêbe û partiya çep jî ev jî nîşan da ku niha baveriya wan bi hükümetê nemaye û partiya moderat û partiyên dî jî ji bilî partiya jingehê partiya navendê û partiya liberal edine dengdan ku ev hükümet hendî ser iktidarê nemîne û daket û niha em mezekin ez bawerim dîsa serok vezîrê kevin Stefan Löfven de serok vezîr be ez bawerim hilbijartin çênebe ji ber ku partiya çep di vê meselê da xwezelal kiriye dibêje em de piştgiriya serok vezîrê kevin bikin tenê ev mesela ev kiryaxaniyan ev bazara kiryaxaniyan wekî ku pêşniyar dikin yani divê qet pêşniyar jî nekin yani evana çiqa biryarekî wiha nedane lê ev naxwazin pêşniyar jî bê wek pêşniyar jî bê parlamentoyê lê ez bawerim partiya navend jî hendî ısrar nake divê meselê da ev şart partiya navend bû ku
لسر سوسیال دموکراتان فرض کربو yani bir vê şeklî ez bawerim li hevhatinekê dîsa peyda bikin wexta meriv li van dinere meriv dibêje tiştên wiha li welatên me de şerekî mezin peyda bikirana lê wana hêdî û bi avayekî aram diyalogê xwe berdewam dikin û dîtinên hev guhdarî dikin rez ji hev re nîşan didin yani bi avayekî sivîl münaqeşeyê xwe dikin yani pirsekî gelek giring vekî pirsekî normal vekî pirsekî demokratiyete münaqeşe dikin. Belê. Îca rola Kurda rola Emîne Kakabavê ev şeş parlamenterên Kurd çuka her yekê di partiyên xwe de pênc kes di partiyên xwe de li gor partiyên xwe hereket dikin. Partiyê van çi bêje ewana jî wiha dikin lê yek serbixwe wexta bêjim serbixwe ev di destpêka li pay hilbijartina dawî wexta hükümet no çêbû di destpêkê de ji partiya xwe vê qetiya ji ber henî mesela ev Amîna Kakabavê nebêjim ev Amîna ana rolekê wiha jera peyda bû ku ev dikare hükümetê daqîne yan jî hükümeta nû ra baweriyê bide ji ber ku li ser dengekî kare hükümet dakeve bawerî jera dengdanê de bawerî jera bedayîn yan jî neyê dayîn 175 deng pêwîstin û ez bawerim haftê çar dibe 174 dibe wexta Amîne li hember yani Stefan Löfven Serokvezîrê Swêdê kevin dengê xwe bikar bîne ev çayê ev hükümet çênabe mecburî dê biçin hilbijartina giştî lê ez bawer nakim ev jî rolekî wiha bilêze henî şertên xwe gotiye dibistan gerek yani girêdayê şîrîkan nebe û bi avayekî kazanç peyda bibe dibistana neyê îdare kirin û dibistan girêdayê belediye şarêdarî û devletê be û mesela bacayê de hinî tiştan gotiye mesela perwerdeyê de û mesela van rêxistinên radikal İslamî alîkarî ji bo wan yani henî şert daniyê lê ez bawerim di daviyê de ev jî dengê xwe digel hükümeta ku daket û hükümeta nû dibe payê dengdanê ev jî erenî bikar bîne ji ber ku bawer nakim kes dixwaze noha Swêd teke ve krizekî giştî masrafekî wisa mezin here yani herkes dixwaze konsensüsekî bibîne. Belê Löfven serokê Partiya Sosyal Demokrat got yani niha em eger herin hilbijartinek pêşwext Swêd vê zerar bike prosesekê wa 6-7 meh vê bikişîne ji ber wî divê em li hev bikin lê li tarîxa Swêdê de Kurdek yani bêjin yek cara ewlî parlamenterek serbixwe çêdibe ew jî yeka Kurd e niha îja ew tam dengê wê kare hikûmet kî be vê hilbijartin ew jî ewa xwe nîşan dide daxwazê xwe rêz dike û ji xwe yeka ku xwe dixwaze xwe nîşan jî bide tam lê hatiye Kurda belkî temaşevanê me merak dikin Emîna Kakabavê ji Kurdistana Rojhilatê ji bajarê wallahi bajarê wana tam nayê bîra min lê ji Rojhilatê belê em derbasî sernivîsê xwe bibin ka îro em ê çi mijara çîrove bikin.
بله روژه که میتون ده جنها و منیف ساعتی خود در باز کرد به صحبت که گرم بله مجارمه اولی لگور yani istatistikên devletê yê sihetê Wezareta Sihetê ya Tenduristiyê li yani bijin xulasa Türkiye sedî 20 derzî her du derziyan li xwe xistine yani her du vaksîn min du vaksîna li xwe xistine lê ev rêje dema ku tê Kurdistanê gelek dad keve nîvî dad keve li gor serokê yani yekîtiya tabîbên yani Mêrdînê Volkan Binbaşî li Mêrdînê tenê 5.82 yani nabe 6 sedî 6 ku yê ku her du derziyan xwe xistine li gor ya tabîb odaya tabîba yekîtiya doktorên Urfayê Osman Yüksek Yayla sedî 8 bêjin her du derziyan xwe xistine li gor agadariyên Elîf Turan Xanim ya serokê tabîbên Diyarbekirê doktorên Diyarbekirê li gor wê jî li sedî 11 yani nîv gelo em viya çawa karin şîrove bikin ez pêşî bi Kekmeme dest pê bikim Belê em ne li Kurdistanê dijîn ji ber ku em ne nava gel dane û em nikaribin ji nêzik ve bişopînin lê gor em ji derve dibînin ez dibêjim girêdayî hin noqtayan hene yek ji wan kampanyayê li Kurdistanê tê meşandin ne kampanyayek baş e yani ji bo gel derziyê li xwe ke û a duyemîn gor ez dişopînim kampanya bi zimanê Tirkiye li gund û bajarokên Kurdistanê gelek kes hîn zî Tirkî nizanin bi zimanê Kurdî gerek kampanya hebin ev zî dewlet wek zanin ne amade ye ne razî ye û nahêle kampanya were meşandin mesela dersên Kurdî da em zanin çi dewlet çi aniye serê Kurda nahêle dibistanan nahêlin dibistan vebin û bi kêmkirina dermana ye yani vaksîn tiştê ez zanim vê demên dawiyê piçek zêde bû BioNTech Moderna û vaksînê yek du diyê din hene ez tiştek ez zanim ji Çînê zî gelek vaksîn anîn lê vaksîn zî kêm bû li Kurdistanê yani girêdayî van tişta ye lê tabi hîn kesî hene naxwazin derziyê li xwe xwin hin kesekî dijî tibê ne dijî elmê ne ew zî hene lê ew ez bawer me hejmara wan kêm e wexta ki eşkere bê însanan were gotin fêdavê derziyê aufklärung û bi zivanek însan jê fêm bikin were gotin Kurd amade ne derziyê li xwe xwin çunku pandemî belayê serê her kesî ye însana dikujin û gelek Kurdî bi pandemiyê mirin. Bele. Selmin Xan tu çi dibêjî di vî barê de? Ez ê wekek Mehmet dibêjim em ne li Kurdistanê dijîn lê van pevajoyan meriv kare ji dûr ve binirxîne û tiştê ku meriv dibîne ev e ku Kurd bêxwedî ne yani ev bêxwedîtî xwe li her cî û di her qada jiyanê de xwe nîşan dide û çima wiha dibêjim ji ber ku yani şarêdarî ne destê Kurdan daye û dibistan girtî bû û zimanê zikmakî agahdarî bi zimanê zikmakî qet tune bû
و رفشا گندان و رفشا باجران جدای مثلا جبو گندان مرب کاربو چاره سری دی بگیره و ل اروپا داهی هنی هرماندا بیانی کم دچن yani جبو لخو درزی بکن واکسین جوابری آوانای یعنی جی آگاهداری بپارن جبو وان هرمان basın taybet hatiye danin o lor doktor o vazifedarın tenduristi için jibona ku halkı agahdar bıkın o beko vakt bekatinin herkes dikare her nava base yani nava van navendan o derziye lukoke le heremin Kurdan le Kurdistan'e tişteki vaha men ne bihistiye kare hinderan da hebele bigiştin neye yani çareseriyen cuda agahtariyen bizmane zikmaki o veki deji revşa aboriya halkı herkes ne kare here bajer hakkı bileta ko bide o revşa perverdeye yani halk çıkas yani te digihe ku ev jibo jiyanevan başe yani gelek agahtari digerinin hani lehember vaksina Çiniyan Sinovac bigumanın dibejin ji kurdar ev vaksin şandibun avıl hendik şandibun o ev vaksin bu despekeda yani gelek sedem hene sedema heri mazın ez dibejim به خودیتی کردانه و لگور رفشا کردان آگاهداری نهاتی بلاف کرن و واکسین لهر دری نچویه و رفشا خلقه و بلنگازی خزانی پر تیسیر دکه paketi و پروردهی و هر تشت yani vakta meri be خودی be statü be و derece düvemda te o dibene be her çıkas dibejin herkesle le jibo tenduristiye herkes devlet kardike o herkes vekeve le de pratike da ev cudabın ko gelek caran da gelek varan da ko nişandı da ev şey tişteki vahaye. بله براستی دماکو مرو ل رقم دنیاره مرو دحیرت دادمینه کو ل yani bejin xulasa Türkiye damaku 120 ev kirbin ku sê bajarên Kurdistanê ku îro me wek numune nîşanda ku herî belkî bêjin ew in nebehsa Mûşê û Hakkariye û derê din nekir yani rêje gelek nizme û Diyarbakır 2 milyon nüfus 500,000 kes derzili xo kirine. Ew ya yekê li xwe xistiye ne ya her du. Yani ev jî pir hendike 133,000. De derdora 133,000 da yani ana belki hendik bilintir buye. Yani reje vektu dibeji gelek keme o eviya jibo jiyana hemvalatiyen me hatare yani metrisiye ki mazın heye dve ilmera baveri bikin o dve tedbira xubistinin jiber ku vakta aşı nebin yani vaksin nebin kare daviyavi mirin bibe yani alternatifin halkı tunene ya tu dibi yanji tu encamin ku ten tu kare mirin jibi be yani kabul biki. Şermin Xan yani naha bejin em biriya merveyên xwe em carna dibîzin hinek hene ku ji ber ew vaksîn an bêjin ew derziyên ku bikartînin piraneyê Çînê yên ew ê ne vana anê bi wek kalîte jî gelek kêmin yê ku di derziyal xwe kiriye yani bêjin normal Ewropayê di derzî wek têr tê dihesibandin li Türkiye behsa doza siya tê kirin û yê ku di derziyal xwe xistiye meriv dibîze ku dîsa bi korona ketiye û bi nexweşîneke giran ev jî bi serê xwe yani bêjin di derziyat li xwe jî dîsa
او تنه خلاصی نینه یعنی بیجم مرب خو ده امنیت ده حیثناکه مرو او دبی واری ده جبو کو ملت آگادار بکن همه ریخستن جواکی حتی پارتین سیاسی به هفره کامپانیا که لهن باجار کردستان دارخستنه دخوازن خلقی آگادار کن کو بهتر یعنی در زیل خواهن ابی کو ددلیه دکن هبی دارم روش به باشتر ببه بله ام در باسی مجارا خویا ددیا ببن 28 حزیران رومای پایتخت ایتالیای جوینا هفپیمانیا ناودولتی یا دجی دایشه داره بچو و تیده مترسین جنوب درکتنا دایشه پرسا ترور هات گوتو بیش کرن دجوین ده وزیرین دربه یین حشته 3 ولاتین اندامین هفپیمانیه بشتار بون و گفن دایشه کو العراق و سوریه کتو بیش کرن وزیر دربه یین امریکا و ایتالیا آنتونی بلینکن و لویی دی مایو سروکاتیا جوینه کرن نزانم و جوین شوپاند آگاداری و هنه شرمین خان اشته دست بکن آگاداری همه هنه کو او جوین چه بو و دوی جوینه دا جبلی وان devletin کو ولاتین کو دناب هف پیمانی دانه جبلی وان 25 ولاتین افریقی هاتنه davet kırın. Yani ev metresi xılas ne buye daş o rekistinin mina daş her deri ana le herema Afrika'da jî le gelek valatan o valatin dik da jî hendik valahi bibinin hendik be istikrarı bibinin duazın lubur varge kovekin o ko rekistin bakın o jiyana halkı tarih bakın yani ev tiş hatine şirobe kırın o hatine münakaşe kırın o ez baverim li pay ve civine bu berdev ke hep peymaniye navi biyana nayi biramın albay vayne maratto albay maratto yani albay bir kurdi çibejin yani generale baverim yani leşkeri berdev ke ve hep peymaniye mesela bir kurmancı nivisandiye alikarici halke xwastiye yani evji dizanın ku lehember daişe le diji daişe alikarici halke xwastiye ku halk alikariye van bike o gotuye ne hareket ne carme eriş biriye leser daişe o me دیتی کو داش نهاجی زنده دخوازه خو زنده بکه یعنی جاری کی دی خو زنده بکه yani Kürt roleki sentral merkezi navendi dileyizin le lgor rola Kurdan ji Kurdan ra dve merev alikar be gerek merev gotariya Kurdan bike mesela vek minak ezbejim gelek penaberin daş yani daş endamên daş penaber jî nebêjim li Sûriye hene li Kurdistanê li Rojavayê Kurdistanê li Iraqê li Kurdistana Başûrê Kurdistanê tijene yani bi hazaran endamên Daişê li worin malbatên Daişê li worin yani Kurd dixwazin welatên Ewropa welatên ku van endamên Daişê ji van welatan hatine hem welatiyê van welatane evana endamên xwe hem welatiyên xwe şûn da werbigirin yani werin Kurdan jî ji vê barê xilas bikin ev mînakê dî alîkar bibin ji bo statuya Kurdan ji bo parastina Başûrê Kurdistanê gelek tişt hene ku girêdayê hevin yani divê welatên hevpeymaniyê fêm bikin ku tê bigihîn ku
وقتا به استقراری هبه وقتا کرد لولات خودی دستلات نبن و آزاد نبن و نکاربن ستاتیو خو پارێزن یان جێ ئاوا بکن ev پرس هەر بەردەوام بێ yani ez karim paşê devam bikim lêkek Mehmet bawerim bixwaze hinê tişt bêje kerem gelek Mehmet gelek spas Şermin Xan gelek tişt gotin lê ez bixwe baş dibînim ku ev koalîsyona dijî Daişê fere dibe fere bûye ji ber ku çalekiyên Daişê wek tê zanin li Afrikayê zî gelek welatên Afrikayê zî tên domandin û pêşver çûne Ewropa gelek welatên Ewropa esker şandine hin welatên Afrikayê û alîkariya hikûmeta dikin di şerê dijî Daişê lê her çiqa wek got Daîş bi warê eskerî da bêjin gelek zaîf bûye têk çûye lê warê siyasetê de Daîş bi xwe hîn heye tiştêk bala me dikişîne ji aliyê me em bêjin ji bo me balkêş e mesaja serokê HSP Mazlûm Ebdî wek tê zanin nameyek şandibû vê civînê bi ser Twitterê zî nameya xwe piçek eşkere kiribû di kampa Al-Hol li Rojavayê Kurdistanê hîn bi hezara mirovê endamên Daîş yan zî malbatê Daişî hene gelek zehmetî hene gelek cara bank hat kirin ku welatên Ewropa kesek ji Ewropa çûne yan zî malbatê wan li wan derane kesek çûne şer hemwelatiyê Ewropayê ne ev kesan paş var bigirin ev daxwaz bihîn zî bi cînanî ye Mazlûm Ebdî nama xwe da ev carek din anî bû zivan û tiştek din zî alîkariya abiroyî û hûmanî yani însanî xwestibû ji koalîsyonê em ê vî dikin ev koalîsyon karê xwe sis neke alîkariya Başûrê Kurdistanê zêdetir bike şerê dijî Daişê û Rojava Kurdistanê zî bi rastî tenê nihêle bi hezaran 10,000 kes li wan derane û kamp dibên min xwe nedîtiye dibên wek bombek saetiye yani kare her dem biteqe ji ber ku perwerdenîne kontrolîne nexweşî gelekin û çalekiyên Daişê bi xwe zî vê kampê da gelek pêşve diçin gerek ew kamp were belavkirin çareyek were dîtin yani kesek Daişî ne em bizanin em bêjin Rojavayê Kurdistanê nikare wan rebeberiya xwe ser wan mehkeme bike bi alîkariya Ewropa yan ciyek neutral da mehkemeyeke navnetewî ava be û ew kes werin cezakirin yani banga me bi rastî gelek ji razê me aniya zivan ji hikûmeta Almanya şêstî zêdetir hîn kesên Daişê ji Almanya çûne Rojavayê Kurdistanê û hîn zî li wir dijîn bi zarokê wan zî hene bi jin û mêrin Almanya wan paş ve bîne wan li bê derê ceza bike em her dem daxwaniyê xwe ser mesela şerê dijî Daîş vê tînin zivan Belê divî warî de tiştê ku meriv dibîne dewletên Ewropî zêdetir bibên tesîrê li welatên ku ne Ewropî ne û taybetî jî ku Sovyeta kevin wek Özbekistan û Türkmenistan û bêjin evê ku ji Afganistanê çûne welatên dinê çûne tesîrê li wan dikin ku hemwelatiyê xwe ji wê derê bikişînin lê ew bi xwe hemwelatiyê xwe ji wê derê venakişînin û li wê derê bi hezara kesê ku hemwelatiyên Fransayê ne yê Almanyayê ne yê Swêdê ne û yên welatên dinî yên Ewropayê ne ku bêjin Müslümanin bi awayekê hatine xapandin an hatine yîxna kirin bi çawayî çûne wê derê û niha ekê wan poşmanin jî û piraniya wan jî jin û zarok in lê naxwazin wan bînin û daxuyanî ser daxuyaniyê jî didin dibêjin bire herkes hemwelatiyê xwe bînin Konseya Ewropa
piştî wê civînê bû du care ku li ser vî warê agadarî yani bêjin belav dikir ku her welat bira hemwelatiyê xwe vekişîne ji wê derê û ji xwe di nameya Mazlûm Ebdî de jî mijara herî ku derxistiye pêş ev e. Li vê kampê nêzî 40,000 însan dijîn û parastina wî problemek mezin e. Daişê mezin dibin, divê ev kampê belavkirin. Ji bo ku bê belavkirin divê gere her welat hemwelatiyê xwe vekişîne ji wê derê. Belê dîlamayek wiha heye. Em der Biden, digotum politikaya Biden, stratejiya Biden de divê civînê de eşkere bibe, nizam tiştê nû bihîstin, min nebihîstiyan zelalî tiştek hat gotin, ne gotin? ya Vekşandina Amerika ji welatên Rojhilata navîn û jî Afganistanê, jî Iraqê, jî Sûriyê û her wiha. Çima kek Mümtaz dicemi de ez zanim Emîxan Amerîka li gelek ku welatên Ewropayê ji welatên ji Rojavayê Kurdistanê hemwelatiyê xwe bikişîne paşva bigire. Amerîka wê dixwaze bangê wan heye lê ji Iraqê gelek ciya Amerîka xwe paşva kişand lê Başûrê Kurdistanê bicîne yani evek wan projeyek wanê xwe paşva bikişînin ji Başûrê Kurdistanê û Rojavayê Kurdistanê halhazir nîne tiştek em zanin. Yani tiştek kuşandina mesela Afganistanê rojevek mijarek serê xwe ye bi rastî meriv gerek ya û Avayekî kur li ser sekne ji ber ku vekşandina Amerîka xeterekî mezin e ji bo Kurdan û ji bo herêmê bi tevahî. Yani ew di rojevê de nîne gor zanebûna min û rojevê de nine lê Biden bi gotin dema hilbijartina Amerîka da gelek caran gotibû em de leşkerê xwe vekişînin jî herêmên ku li wan deran şer xilas nabe û Afganistan yek ji van welatan bû lê wekî dî jî Iraq û Sûriye yani bi dor dihat. Loma min xwast bizanibim eger hûn tiştên nû bihîstibin. Belê. Em derbasî mijara xwe ya sê Emîn bibin. Emîn İsa Elê ku 35 salî ye roja 28 Hezîranê di zîndana Xîwêran a Hesek malbata wî dibêje Emîn û wêneyên laşê wî li ser medya civakî belavkirine ku şopên îşkenceyê li serê tên kirin. Rêveberiya Xweser dibêje na. Ev xort bi celtaya dil rehmet kiriye. Di vî warî de gelek daxuyanî çêbûn. Enekese, pedekese daxuyanî dan. Ev camêr ev xort endamê Partiya Demokratîk Kurdistanê Sûriyeyê ku yek ji partiyên serekeyê Enekesê ye. Her wiha ev bûyer gihîşt Wezareta Amerîkayê bibexşînin gihîşt kontrolxana Amerîkayê ya Şamê. Wan jî daxuyanî da ku divê ev mesele zelal bibe. Di vî warî de ez vê carê ji Şermînxan dest pê bikim. Tu çi dibêjî? Çi qas haya te ji vê bûyerê heye? Şîroveyê te çi ne? Min jî medya Kurdî takip kir û hin tişt xwandim li ser vê bûyerê. Di destpêkê de dixwazim bêjim ku yani
vakta li girtîgehê kes bê kuştin ev girtîgeh ev desilat yani desilata ve hereme berpirsiyarê ku derxîne holê ev çima yani ev kes ev xort çima miriye çima mir di girtîgehê de eviye hatta zelal nebe yani suçlar bigiştî berpirsiyarê girtîgehê û desilat bi xwe dibe loma ji bo van gelek giring ku derxînin holê ev tişt çawa bûye ev xort çawa miriye gelek nûçe min xwand û hatta malbat bi xwe dibêjin şopên işkence li ser laşevî hebûn yani tiştekî wiha nayê kabûl kirin işkence kuştina Kurdekî di herêmê ku Kurd bigiştî desilatin û rêveberiya xweser dibêjin biryarê dide û ji bo girtina xelkê ji bo serbest berdana ev loma xelkê loma divê derkeve holê çawa ev bûyer çawa bûye yani ez bi tundî şermezar dikim mahkum dikim yani eger ev xort bi vî şeklî hatiye kuştin yani kuştin bi xwe sûçekî mezin e divê kujer derkevin holê û mirina xortekî li girtîgehê de ji bo min nayê kabûl kirin yani vekî şexs vekî welatperverekî ez li dij vê yekê derdikevim ez mahkum dikim ez dibêjim her aliyê ku berpirsiyarê desilatê ji bona ku xwe paqij bike gerek lêkolînekî bêteraf bide çêkirin divê komisyonê bêteraf be ava kirin gerek bi her avayê bi zelalî derkeve holê ev çawa bûye. Belê. Kek Mehmet şîrovê te godarî bikin? Ez ê kêm bêjim ji ber ku Şermîn Xan gelek tişgotin bi rastî wek hat gotin Emin İsa kesek siyasî bû endamê partiyek siyasî Kurdî bû hatiye girtin û di girtîgehê de bi işkence bi derbî işkence miriye çünkû laşê wê hat sosyal medyada hat belavkirin ew işkence yani tiştê gelek xirab dihatin xuya kirin ser laşê wê ew nemirina dile bûbirin lê gerek ev were zelal kirin işkence sûcê dijî mirovatiyê ye pêwîst e rojek zûtir lêkolîn wek Amerîka û wek Kurd Partiyên Kurda NKSê Partiyên Kurdistanî ji Rojavayê Kurdistanê ê din ji parçeyê din pak min çapemenî da min banga pakê xwen û êdina dibên rojek zûtir PYD yan zî Hesedê ji ber ku girtîgeh xwedî ew ê ewin girtîgeh destê wan da bûye destê wan hatiye girtin ev gerek were zelalkirin daxwaza Amerîka zî ev e heta neyê zelalkirin ev ê tesîrê ser danûstandina Kurd û Kurda bike yani ser tesîrek hûn wek zanin nezîkbûna NKSê û PYD heye ew ê tesîrê li ser wê bike gerek ev rojek zûtir were zelalkirin bi rastî min îro di çapemeniyê da sosyal medyada xwend ji ber ku gelek tişt hat gotin protesto hatin kirin lê hîn zî ev zaîf ew bûyere gelek xirab e tê gotin biraderek nivîsandibû hin hunermendên Kurd ji Ewropayê çûbûn başûrê Kurdistanê dijî şerê mirakujiyê çalekiyek baş e bin serokatiya Hozan Şivanperwer bangê wê ji Hozan Şivanperwer ew bû ku ji ser dihokê hema derbasê Rojavayê Kurdistanê bibe û pevsa Emin İsa bike ji Hesedê gelo ev kes bin işkence de hatiye kuştin kujer kîne çima nake lê tenê dixwazim tiştek min xwen li vê derê bêjim bi rastî em gerek li ser vê bisekinin û ev diyar bi ku bi çi ye işkence lê hatiye kirin kê işkence kiriye kujer werin ceza kirin. Belê. Ez xwazim du gotinê dijî bêjim ev mesela Fermo. mafê jiyanê mafekî esasî
mafê miroviye û divê bêparastin û Kurd divê ji xelkê dî zêdetir qîmetê bidin civanên xwe, qîmetê bidin xortên xwe û keçên xwe û zarokên xwe gerek ji bona ku zarok neyê kuştin û divê zarok û civan zarar nebînin, xelk zarar nebînin, dayîk negirin, rondikên dayikan neyên xware divê her tiştê bikin. Siyasetê ku û şerê ku û zarar dide civanan, zarar dide zarokan û sedem dibe ku zarok û civan dimirin ne tu siyasetê divê bê terikandin. Yani eviye ez vekî dayikekî dibêjim ku divê em her tiştê bikin. Her şahs, her partî, her rêxistin, her hez dev jî çek berdin em divê çekên sivîl bikarbînin, çekên aşîtiyanê bikarbînin, piştgiriya Avrupa bigirin, piştgiriya welatên hevpeymaniyê bigirin, piştgiriya dünyayê bigirin. Yani em mesela xwe bi navê terör nedin kabul kirin. Wexta civanên me, xortên me bi vî şeklî dimirin, ev ji bo gel tevayî barekî giran e divê em rêyên dê hilbijirin û her tişt bikin ku zarokên me nemirin. Yani ez dibêjim siyaset jî, stratejî jî, encam jî li gor vê yekê bedayîn. Belê. Bi kurtayî dema em ji ber fikir û helwestên xwe îşkence dibînin, em bi xwe ji bo hin rêxistinên ku di muxalefetê de ne hinekan îşkence bikin, ev rûreşiya herî mezin. Nayê kabul kirin. û peşmerge tê kuştun eviye nayê kabul kirin. Yani peşmerge welatê xwe diparêze û zarokên Kurd, xortên Kurd ji bo Kurdistan çûne serê çiya. Wexta wana tên kuştun, wexta bi destê Kurdan peşmerge bê kuştun eviye tu ca nayê kabul kirin. Yani peşmerge welatê me diparêze. Çawa bê kuştun, çawa em bedeng bimînin, çawa em viya rûreş nekin, şermezar nekin. Gava avil her kuştune xortekî, her kuştune peşmergeyekî, her kuştune zarokê me divê em şermezar bikin. Yani em viya mahkum bikin. Paşê em rêyên dî xeber bidin. Yani divê neyê, ev tişt neyê kirin. Belê. Gerek Ne, yani bêjin ji wî ewtir, ji wî xerabtir e. Yani bêjin tu doza Kurd û Kurdistanê dikî, lê ez wek te nafikirim, ji bo ku goya tu jî doza Kurd û Kurdistanê dikî, tu min digirî û tu min dikî hepsê û bi min îşkence dikî, divê wek min bifikire. Çawa em piştgiriya Avrupa bigirin? Çawa bigirin? Piştgiriya dünyayê ev Daeş wexta derket holê sempatiyekî pir mezin ji bo Kurdan çêbû. Lê ji bilî binê ala Kurdî da em bimeşin, ala partiyan da, ala serokan da meşiyan û loma piştgiriyê ku hevcê bû, pêwîst bû, divê bihata dayîn me wernegir. Yani Kurd bi destê xwe carna intixar dikin. Em behsa intixaran jî bikin paşê. Yani ev intixar e, tişkî dînin e. Divê em pirsa Kurd, doza Kurd ji vê halî derxînin. Yani divê em piştgiriya dünyayê bigirin. Devletên dagirker dixwazin ku pirsa Kurdî terorîze bikin. Dixwazin Kurd hevûdû bikujin. Dixwazin keşeya Kurdan di navbera du partiyan da nîşan bidin. Ne keşeya Kurdistanî, doza Kurdistanî nîşan bidin. Yani devletên dagirker her tiştê dikin ku Kurd parça parça bikin. Lê wexta Kurd jî divê rêya da dimeşin qusur meze nekin, ev çaye em intixar dikin. Yani haqqê tu kesî tune ku zarokên me bidin kuştin û ji bona ku em welatekî wexta nexwazin, divê em zarokê xwe jî mirinê ra neşênin. Yani divê em jiyana zarokên xwe, jiyana keç û xortên xwe jî her kesî zêdetir biparêzin. Belê. Kurdistanekî serbixwe bi vî şeklî yani bi vî şek Kurdistanekî serbixwe dahî ev qas xort, ev qas keç canê xwe didin, ev dahî nabe bi vî şeklî. Yani divê em rêyên sivîl bikarbînin, piştgiriya dünyayê werbigirin. Vekî dê Kurdistanê em nabînin, hatta statûyekî piçûk jî nabînin. Yani statûyê herî piçûk jî, ama bêje şarêdarî jî nakeve destê me.
Yani devlet çıka devlete, devlet her tişte dike, dijminatı dike. Li em be devletin de ve em xo bu parezin, gele xo bu parezin, riya xo vekin. Stratejiyen nu ku pişkiriya dünyaya degire, halkı degire, Avrupa'ya degire işvara tespit bikin. Yani gerek bir avay ki aşitiyane kare xo bikin. Hem navkoda hem jibo derve. بله و روژه من داخویانیه که لاورو سروک وزیر دروایی روسیه خوند دبیجه داخویانیا خدا دبیجه دما امو کرده خوش لعبد کن لی دما کو امریکا دبیجه امیل هرمی ببینن کرد المگوداری ناکن بله لی Kurd dibê bizandin ku îro Amerîka rastiya me ye. Yani Amerîka çi ye çinîne tiştekî din. Ji bo çilwê derê ne ji bo çilwê derê ew tiştekî din. Em karin bi saeta münaqeşe bikin. Lê îro Amerîka İran و Türkiye و Rusya ve hereme jorte rakin. Yani Rusya belki bixone ke her tim şxo saye ve vasar bibine şxo ve zanbe ve Türkiye ve İran ve ne helen. Beli. Em sedem neden destem van. Yani em hicet neden destem. İca em behakın dibe gere em bi metodên hak o sivil tev bige. دوز لپارێزەرê şexsî yê Donald Trump Rudy Giuliano hat vekirin. Wezareta Edaletê ya Dewletên Yekbûyî Amerîka parêzerê taybetî yê serokê berê Donald Trump Rudy Giuliano doza lêpirsînê vekir. İddia ew e Giuliano ji bo mesela Reza Zarrab ku mesela Halk Bankası û Fethullah Gülen di lehê Tirkiyeyê karên lobiye kiriye. Kek Mehmet, tu çi dibêjî? Ez bawerim ku kiriye. Bi rastî ji ber ku Trump bixwazî zilamek kriminal bû, kriminal e û êk wê diparêzin zî kriminal e. Yani serokê şaredariyê New Yorkê Kevin bixwe parêzer e wek tê zanin parêzerê Trump bû. Mesela hilbijartinê de rastî negot. Got sextekarî hatiye kirin lê nekarî bû îdia xwe îspat bikira. Ji bo wê çi kirin ji dîploma wê îptal kirin. Yani em bêjin wesîqa wê ji bo parêzeriyê îptal kirin. Sedî sed ez bawerim hêvî dikim dawayek jaliyê dadgehê hatiye vekirin were tespît ew bikin lêkolînê da werin îspatkirin vana ji Tirkiye perestandine. Yani vana ji bo Tirkiye lobîstî kiriye. Parêzer Giuliani û kesî din zî ê derê ku vana perestandine menfaet nebe lobî nabe. Çünkü dibêjin min gelek ciya xwend her dîtina wê û Trump da mesela Türkiye aniye zivan gotiye gerek em Fethullah tesîmê Tirkiye bikin û xwestiye ew kesek Reza Zarrabî ez bawerim gotiye barê wê gerek sivik bikin. Yani her tim ew aniye zivan yani ez dibêjim eger ku lêkolîn tê kirin tiştek nebe bîlax meriv nake vana kriminalin û di hesabê Tirkiyeyê zî bo pera karin bixebitin. Trump bi wê şekilê bi Rûsyayê vazî xebitî danûstandina wê Tirkiyeyê zî gelek baş bû. Ez dibêjim lobiyê Tirkiye kirine hêvî dikim ev were tespît kirin û cezayê heq kiriye zî bigire. Bele.
Semin Xan Em dikarin derbas bin ki Mehmet dîtinê xwe got bes ji bo min devlet û mafyaya em dibînin ketiye nav hev tiştên wiha çê dibin em dê bişopînin ez ê bawerim tişt çêbûne û ne durê aqilanê ku bi vî şeklî bi pere hatiye sendin. min jî di vê meselê de gelek tiş xwend. Gulyanê bibêjin ev îdia esasî xwe de nenûye. 2019 da li Washington Postê rojname Washington Postê ev îdia hatiye kirin. Bê wî ev Gulyanê bi xwe di mehkema Rıza Zarabta di nav parêzerê wî de cî girtiye. Her wiha ev camêr dema ku hûn tê bîra we ew rahîbekî Emerîkî hebû bi navê Brunson ku li Tirkiyeyê hatibû girtin û Emerîka zorê da Tirkiyeyê ku wî berde ev camêr çiye yani xwestiye bi awayekê Trump îqna bike bêje ya tu gulen bidî ji xwe wê Brunson bidin. Yani xwestiye bi wî awayî xwestekê Tirkiyeyê jî bicîbîne. Belê em vê mijarê jî li dû xwe dêlin. Hûn dizanin li ew peymana Îstanbulê ku tê gotin esasê xwe navê xwe bi tevahî ji bo tekoşîna pêşîlêgirtina şîdeta li dijî jina û şîdeta nav malê peymana Konseya Ewropayê lê ji bo kurtasî ku weka em dibên krîterê Kopenhagê ku ew jî bêjin yên ku Konseya Ewropayê bi xwe ew kiriye bi kurtayî ji bo ku bê binavkirin dibên peymana Îstanbulê. Ev peyman yê ku beriya her kesî ku îmze kiriye Tirkiyeyê û yê ku beriya her kesî dev ji vê peymanê berda dîsa Tirkiyeyê. Hûn ya çawa dinirxînin wek jin ji ber ku ev peyman piranî li ser şîdeta li dijî jina û şîdeta navxweyîn yani nav malê de ku piranî ku jin muxatab dibin. Tu çawa dibînî tu çawa şîrove dikî vê helwesta Tirkiyeyê? Helbesta Türkiye vahaye. Türkiye rojane tiştên xwe peymanên xwe û biryarên xwe digohirine û bi îmzayekî Recep Tayyip Erdoğan bi şevekî de xwe ji vê peymanê vekişand. Yani keyfiye gelek tiş keyfî têkirin û polîtîkaya ku li gor menfaatê ideolojiya fermî zêdetir vê carê yani polîtîkayên dî ideolojiya fermî dajon lê vê carê zêdetir tarîkat çi dibêjin van hêzên radîkal İslamî çi dibêjin ev li gor vê muxalefetê dîtinê xwe guhartin dîtinê van kare ev bibe lê îmza avêtibûn binî da îmza xwe vekişand yani ji bona ku dengên wan werbigire dibêje em de ji vê peymanê karên baştir bikin qet ne bawerim şîddet li hember jinan berdewam e û di pratikê de di jiyanê de kujer kem ceza distînin gelek caran zû tên berdan yan jî qet nayên girtin û delîlên pir zelal dixwazin yani her wiha delîl hebin jî vek delîl gelek caran nayên kabûl kirin yani ji bo jinan welatê ku ciwatê ku meriv te de bi azad bijî nineye yani ev peymanê berda û eviya
jibo jinan jibo tevahiya civatê ne baş e di civatekî de jin xwe azad û serbest hîs nekin civat hemî esirin loma yani ev polîtîkaya Tirkiyeyê rojanê tê guhartin û li gor tarîkatan û hêzên paşverû û hêzên İslamî yên radîkal vê gavê avêtine û ana jêra pînê dikin dibêjin na em de baştir bikin em de peymanekî yan jî di jiyanê de tiştên biryarên baştir bicih bînin lê ez bawer nakim ji ber ku heta niha tiştên ku gotine cana tersa vê tiştê kirine. Belê. Kek Mehmet? Tiştek ez lê zêde bikim nîne ji ber ku ser peymana Stenbolê gelek tişt hatiye gotin protestbatine kirin mikarin derbas kirin. Belê. Ez jî dixwazim di sê tişt bibêjim û dizanin platforma em kuştina jina rawestînin bi wî navê platformek li Tirkiyeyê û her meh rapora xwe dide di rapora wana hezîranê de maha çûyî de divê 18 jin hatine kuştin û 20 jin jî bi awayekî ku mirov şüphe bike jiyana xwe ji dest dane. Îjar li gor wan ew yani dev ji wî 20 jinên ku şüphe dikin berdane ew 18 jin çawa hatine kuştin di raporê de bi nav dikin. Divê ji wan 18 jinan 10 wan ji alî hevjînên wan. Du ji aliyê xizanên wan yani merivên wan, yek ji aliyê bavê wê, yek ji aliyê hevalê wê, yek ji aliyê hevalê wê kevin û yek jî ji aliyê hevjîna wê ya berê ve hatiye kuştin. Yani her fert biryara xwe ya jiyana xwe çawa dijî, çawa didomîne dide. Ew çawa ji bo mêran derbas be her wiha ji bo jinan jî derbas be. Sedemên di raporê de derbas be dide nîşandan ku jin ne ji bo nakokiyên ku di civatê de rû didin wek ticaret, dizî, şêlandin an neyartî ji bo ku ew jinin ji bo ku tercîha xwe ya kî ew ê çawa bijîn tên kuştin. Ev rûreşiyek mezin ya civatê ye. Ez nizanim civata me wê kîngê vê rûreşiyê ferq bike. Nizanin ku ew jinekê çêbûne, waxtê çêbûne xuşka wan jî heye, ew jî jin e. Belê. Lê tiştekî ji bo jinên Kurd guhartiye ev jî leşkerên Tirkiye û hêzên Tirk û henî çeteyan destdirêjî li jinên keçên Kurd dikin, van hînê esrarê dikin û ev mesela di civaka sosyal medyayê de gelek keş tene xapandin yani ji bo jinên Kurd du bar çêdibe yani du car tên pelçikandin, du car şiddetê dibînin û şiddeta herî mezin bo wan şiddeta devletê ye, hêzên devletê ye û ji bona ku vekî jina Kurd ne azadin, nikarin zimanê xwe bikarbînin, nikarin heqê xwe biparêzin. Yani me dît leşker destdirêjî dikin hêzên nediyar çeteyên ku hene yani keçên Kurd re muameleyên pir xirab dikin yani nikarin xwe biparêzin jî yani adalet hukuk jî ji bo wan tune loma rewşa jinan rewşa jinên Kurd bi taybetî gelek xirab e. Ez ê rûreş dikim ez hevîdarim Kurd karibin deshilat bin, karibin di herêmên xwe de biryarê bidin û alîkariya jinên Kurdistanê bikin ku hem şiddetê ku li nav malê
تکرن هم جی شدت کج جی علی دولت تکرن خلاص بکن. بله. ام بشكل لازم بكم نها ساعت و 15 دقیقه ام به دورانم ام هاتن مجارا خویا ششان اون دزانن هر پارتیا کی نو کو لترکیه ته دانین جبو کو دنگ کردا بگیرن تن کردستان دگرن و دبیجن دخوازن خواه شیرین نشان بدن و دخوازن کو وک رجتا خلاص کرنا وان دست وان دایه وان داویا پارتی نو چه بون یک جوانا جی پارتیا دوایه دوا پارتیسی دیویژن به ترکی سروک پارتیا دوا یا ولایت دیاربکر نابه خود جیان السنه به مساجه که ده سال وگره ایدام کرنا شخص سعید او ببیرانی جیگر سروک گشتی دوای براخ دالگن برتک یعنی راکسیون نشانده لنبر مساجه جیان السن گوت جالین yani xwest ku bibêje ev tiştê ku tu dikî partiyeke weka me ya sereke ya Tirkiye divêgere bi mijarên wiha bilî nebe. Aynı wextê de yekî din ji wê partiyê ku damezrênerê wê partiyê navê xwe Deniz Bakatur e wî jî gotiye yani Şêx Saîd yani خواستیه ویجی یعنی او وی مساجا یا سروک ولایت دیاربکر یا پارتیا دوای پاراسیه گوتیه یعنی حق ما کوکا کوام شیخ سعید بیر وین او یک کرکو دناو پارتیه ده مثلا شیخ سعید جناها و پروبلم کردستانه کو دخواست ببیجه کو ام چارەسەریya pirsa Kurd ba me ye û em ê ji partiya ji Erdogan baştir û rastir em ê vê meseleye ew bikin destpêkê de tiştê ku AK Partî dikir wek bêje polîtika me bû lê dora wan çarx kir lê em ê wê polîtikayê bidomînin. Belê Kek Mehmet tu çi dibêjî yani van partiyên ku yên Tirkiyeyê ku datînin ku pêşî tên Diyarbekir ji bo ku dengên Kurda bigirin wê kîngê bawerî bidin me bi van şêlên xwe bi van helwestên xwe yani hê natine îqtidarê hê hilbijartin çê nebûne nikarin tehemül bikin. Belê evê nikarim tu bawerî bidin me lê gerek Kurd li Bakurê Kurdistanê bizanibin ku ev derewin ev bi hîla tên derewa dikin. Ez gelek spasiya cîhan ilsen dikim ku serokê Partiya Deva li Diyarbekirê bi vê Twitterê ev teşkilan bêjin ev tevçûnê xistiye nava wê partiyê her bijî ez spasiya wê dikim ku 96 saliya şehîdbûna Şêx Saîd û 46 hevalê wê xwestiye bîne rojevê û gotiye em gerek bizanibin ku mezelê wan li ku derê ne hevalê dewletê hatine kuştin lê ev şanî me didi ku ev mesela Partiya Deva Kurd û Türk li hev ketine. Kurd ji Şêx Saîd re xwedî dertên Türk dibên na û terorîst bûn yani zivanek wisa dibêjin dibên dijî Cumhuriyetê rabû ku Cumhuriyetê têk bibe lê Kurd gerek ya bizanibin em û Türka nikarin bi hevra siyasetê bikin di partiyek de cî bigirin ji welatekê re xizmet bikin yani pêşniyarê min kek cîhan ilsen ra û hevalê wê ra ji van Partiya Tirka ji Partiya Deva veqetin tevê partiyek demokratîk a Kurda bibe ew partî hene
چونکو داخوازê me yekin hin fikrê me cuda hebin lê em ê karibin hevdû temam bikin em ê bi eşkere bikaribin bixwazin şehîdbûna Şêx Saîd û şehîdên Kurdên din bînin rojevê û mafê wan û zarokê wan biparêzin mafê me ye ku em bizanibin mezelên kalîkê me kalîkên kalîkê bavên kalîkê me li ku derê ne ev heqariyetiyek mezin e ez hêvî dikim cîhan û hevalê xwe di vê meselê de pişek tecrübe xistibin û rojek zûtir ji vê partiyê dev jê berdin û vegerin ser partiyên Kurdistanî. Belê. Gotinên te Şermîn Xan? Partiyên ku hene yani partiyên Türkiye'yî ne û partiyên li gor îdeolojiya fermî hatine ava kirin û ji wan tişkî dî hêvî kirin piçek safetî aslê xwe da yani ev wiha difikirin û henî tiştên piçûk di derheqa mafên Kurdî de bêjin jî yani asıl îdeolojî ev e bingeh ev e û li gor vê îdeolojiya fermî ku Kurd tune û Tirk hakimê vê welatê ye û parlamento jî ne parlamentoya Kurd û Tirkan e tenê Tirkan e yani li gor min tiştekî ku meriv şaş bibe nine ye wiha yê çixwe ê ku diçin tê de cî digirin û tişkî dî hêvî dikin li gor min ev piçek bifikirin yani çi hêvî dikin hêvî yani partî li gor vê îdeolojiyê ku Şêx Saîd û hevalên wî dar dikirin hatiye ava kirin yani hemî partiyên ku li gor îdeolojiya fermî û li Tirkiye Tirk hakimin û parlamento ne parlamentoya Tirk û Kurdanê zimanê Kurdî ne zimanê fermî ye yani em karin sed tişt bibêjin yani tiştekî dî meriv çi hêvî dike ku Ez hêvîdarim muhafazakarên Kurda jî rojek zûtir têbigihên ku karin partiyên muhafazakariyê Kurdistanî jî hebin yani dikarin wek partiyên ku heyî nefikirin karin hin dîtinê wan cuda bin lê nihayet em milletekin û gelek tiştên me yên müşterek ku her hem welatiyê me eleqedar dike her Kurdekî eleqedar dike wan jî eleqedar dike divê gere ew jî li gor wî yani li ser wî esasî xwe birêxistin bikin ya herî ew mesela koronayê ew kir ku li Swêdê 100,000 Kurd hene an bêjin hin civat belkî edibim 100,000 yani kare zêdetir be lê hin civak hene ku li Swêdê belkî 20,000 bi pûsa wan tune yani ewa wan 10,000 bi zimanê wan li ser koronayê agadarî tê dayîn li welatekî wek Tirkiye ku yani bêjin Kurdistanê 15 milyon û di nav Tirkiyeyê de 10 milyon belkî 25 milyon kêmanî Kurd dijîn bi zimanê wan tu agadarî nayê kirin divê vîya her Kurdekî yani çi dîtina dibe bira bibe ji wan re bibe îbret yani ez hêvîdarim rojek zûtir ev Kurdê me muhafazakar jî em çi dikin em li ku derê ne çil me dibe wê çi bibe vê pirsê ji xwe bipirsin em derbasî mijara nû dibin dîsa em li Tirkiyeyê ne dîsa em yani bi awayekê li parlamentoya Tirkiyeyê 20 parlamenter ji bo îmûnîteta ku ser wan rabe fezleke wan hat şandin ji bo parlamentoyê ji vana 15 hebê wan
pazda kesewan endamê HDP ne yên din ji partiyên cuda ne yek ji wan jî serokê CHP ye. Türkiye yani Türkiye Erdoğan ne tenê Kurd û Kurdistanê her wiha bi tawayî bi tu rengî muhalefetê navxwaze. Nikare CHP ku ji wan bêtir Türkiye parêzin dîtinê wan jî tehamül bikin. Ji xwe niha polîtîkakirin li Kurdistanê bi ser navê Kurd û Kurdistanê bi her awayî astengiyê heye. Çend parlamenterê HDP mane dixwazin wan jî bi awayekê dervayî parlamentoyê bêlin. Kek Mehmet, çi dibêjî? Wala ev ne cara yekemîne Kek Mumtaz gelek cara dosya filmê berê dîtibû yani. Berê wezî got yani 15 heb ji HDP ne gelek wan zî Kurdin lê doz vekirinê yan zî lavkirina serokê CHP ez bêjim formalîte. Kemal Kılıçdaroğlu tu car evê parlamenterê wê ew nekin. Yani ew tenê ji bo dawa were vekirin lavkirinê lê ew ê ew parlamenterê wê dernaxin û ew nekin. Tiştek formalîte ye. Lê ez bawerim heta hilbijartinê zî ev proses ew dawî nê. Tenê dosya amadekirine dane serokê parlamentoyê gotiye em lav bikin. Lê ez tiştek jê napêm. Hêviyek min zî rastî wan nînin têda bin zî ne têda bin zî ti guhertinek zî yê çênebe. Ji bo wê rojevê daye li Tirkiye tê xeberdan lê ez zêde giranî nadim ser. Beriya ez Şermîn Xan gotinê didim Şermîn Xan hevkarekî min ji min ra nivîsandiye divê min gotiye îmûnîtet gotinekî bi eslê xwe fransîzî ye gotiye bêje parêzbendî. Belê keremke Şermîn Xan. Tu zanî meriv şaş nabe eviye ne cara yekeme ez dibêjim ev parlamento vexta dibêje Kurdî zimanekî biyaniyê nenase û vexta ev sondê jî parlamenteran re sondekî ku nijadperestî sondekî wiha ye tenê hebûna Tirkan û parastina degerên Tirkan û her wiha yani tunebûna Kurdan hatiye avakirin ev sond ve sondê jî hemî parlamenteran re didin xwandinê. Ez dibim Kurd vê sondê jî nexwînin û hewce nake herin vê parlamentoyê jî û tu fayda Kurdan niha têda tunê ku ji ber ku ew qas tada ew qas zulm û ew qas tunekirin û heqaret û her tişt û divê parlamentoyê de vekî protesto jî meriv kare xwe vekişîne. Ev jî metodekî berxwedanê ye. Yani carna meriv tiştan henê dezgehan protesto dike. Yani dibêje hûn vexta me tune hesab dikin em tune ne. Em derdikevin hûn bi xwe kerem kin. Hûn çika me gudarî nakin û li gor xwe dimeşin. û ji bo zêdetir demokrasî verê Tirkiye jî meriv ev qas heqaret nebîne. Hewce nake ez dibêjim. Yani tiştek ku ez şaş bibim nine yani ev polîtika bi salanê te ajotin. Keyfî ye her tişt. Îro didin sibê digirin û sibê datînin ber derê diçin parlamenter ku li ser mejeyê jî digirin. Yani van tiştan van veneyan van filman me gelek caran dîtine û wiha jî xuyayê berdevam bibe û ji bona ku berdevam nebe gerek stratejiya nû metodên nû divê meriv bibîne. Yani meriv xwe biparêze bi kemasê.
بله گلک سپاس نها ام درواسی بویره که تراژدیک کو یک باجار کردستان ناسکری کو بناوی سلیوات ناسین لی او بخواش خورا دویژن فارقین بیستو نوا ساله که ده 29 خورد خواستنه کو جان خود دست بردن 18 کسی وان بسر کتنه یعنی رحمت کرنه مرنه او بویر نها دناو تایبتی دناو کسین یعنی آلی کسین کو دخطا کردستانی نه کردایتی دانه کسین کو جواکا کردستان دلوان دیشه بیه لی پرسینک و دو به مسئلت که من چما بفرقینه خورد خود کجن بخوازن جیانا خوش دست برده شرمین خان تو کو ببیجن بجوانا راجی تک گلک کار کریه اب کسی کو جیانا خود دست دادن جی پرانه وان جوانن تمنه وان بنیا سیدنه تو چوا دنرخینی تو چوا شیروت کی ev sosrete Ez baverem ev sosret li gelek bajarên Kurdan da berdewame û hene lê farqîne yani noha meriv bala xwedayê farqîne henî tiştan fark kiriye di nav 6 mehan da 11 kes yani intixar kirine û ji ber çi ji ber berê jî me hendik bahs kir ji ber ku bê bawerî heye û bê hêvî yani hêvî tuneye hêvî ji bo peşerojê Kurdan peşeroja şexsî tuneye û mekteb bixwînin nexwînin dibistan bixwînin jî dîsa bêkarin bêkarî heye yani bêçaretî wexta hemî çarê xilas bibin ev rê henê hêl dibijêrin û intixar dikin yani ev ez dibêjim dîsa berpirsiyarên dezgehên devletê eko di herêmê da desthilatin berpirsiyar evin ku derxînin holê xelk çima intixar dikin û polîtîka van bi xwe berpirsiyar e yani ev pirsên civakî pirsên ekonomî aborî tesîrekî pir mezin li ser ciwanan dike wexta ciwan tu çare nabînin û vê rê hêl dibijêrin suçdar kî ye suçdar desthilat e yani desthilat dibe xwe binirxîne û çare bibîne û rêxistinên Kurdan jî gerek dest bavêjin vê mesele yani çi karin bikin ku bigîjin van însanan hêvî bidin êvan yani gelek caran di alana di cem rêxistinên Kurdan jî vê hêvî nabînin loma ev jî ji bara dilê wan da sarî çêdike dibin bêhêvî dibin û xwe bêçare hîs dikin loma dibêjim ev intixar yani gelek herêman da çêdibin her roj televîzyonan da medya Tirkan da jî Kurdan da jî em dibîsin jin xwe dikujin xort xwe dikujin keç xwe dikujin yani meseleyekî mezin e ne tene pirsekî malbatî ye yan jî şexsekî ye pirsekî civakî ye û aborî ye û siyasî ye û berê min behsa wexta min got Kurd di herêmên xwe da desthilat bin dê Kurd jî şîddetê xilas bikin ne di vê manayê de ku dezgeh verin carekî de xilas bikin di vê manayê de ku wexta her Kurdek xwe bizanibe û şiyar bibe û mafê xwe biparêze jin mafê jinan biparêze xort mafê xwe biparêze keçên me ciwan mafên xwe biparêzin û ji bona vê yekê berxwedana sivîl bidin civat mecbûr e xwe biguhere yani wexta Kurd jî desthilat bin
de aynı demida de careki da azadiya geçti nay eviya hendik minak jimediti de jin disa tekoşina ko nohaji o paşeji berdavam bıkın ko hatta azadiya ko ver bigirin. O jibo civananca aynı işte. Yani gelek lekolinen ko hatine kırın civan bey hevine. Heviye van nemaye, ji peşeroje nemaye, ji dezgehen devletera nemaye, ji xwandin era nemaye. Yani çare nabinin, çare intihar dibinin ev ji reyekî herî xirab e. بله û ez gelek pê diêşim, ez dibêjim tu tişt min ew qas naişîne. Wexta ez dibîsim civanekî, xortekî, zarokekî intihar kiriye yan jî hatiye kuştin. Yani eviya ji bo min eşekî pir mezin e. Yani her care ez gelek dibin tesîra wekê de dimînim. Ez dibêjim civat bi tevayî gerek ki zarokê xwe, xortê xwe biparêzin, keçên xwe biparêzin û jinên ku dibin şîddetane û ji wan re destê xwe dirêj bikin bêjin alîkariyê em bikin rê hene, hevî hene, hevî bidine civatê. Loma yani civat teme da eğer em bixojî rê vekin ji bona ku zêdetir civan bimirin, ev mesela intihar lê cama van xortan di navbera rêxistinan da jî dimînin. Mesela rêxistina Hizbullah li farqîne gelek bixurt bû. û demek ki navbera Hizbullah PKK da şer hebû. Demek devlet pir bi hişkayî çû li ser farqîne o gelek bajerindî o gelek insan van da bun hatine ravandın o hatın kuştun kes nizane kujer kineci yani vakta meriv hevin ne bine meriv hendi evre hidli bijere evreji ez dibêjim em alîkar bin ku riyên dijî hebin o em desthilatinin lê kasê ku yani van partiyên û rêxistinên sivîl kasê ku karibin gerek dest bavêjin ser vê pirsê. بله gelek spas. Kek Mehmet. Rastî ferqên bajarek Kurda dewlemend e bajarek mezin e 90,000 nüfusê wê heye. Ev 42 sala min ferqî nedîtiye lê ez zanim cihê ferqînê di dîroka Kurdistanê de cihê girîng heye. Di tekoşîna Kurdan da cihê girîng heye. Ferqên bajarek pir rengîn bû berê. Pir zivanî, pir olî bû. Gelek kesên siyasetmedarên Kurd, şexsiyetên Kurd ji ferqînê hatine. Lê ev bûyerên ki nava salek da îro em ser xeber didin tiştek stratejîk e. Bi rastî berê vê çend sala hîn bajarên Kurdistanê hin hene kuştina jina zêde bû. Wek Batman berê vê çend sala gelek pêşber çûbû lê tiştê ku stratejîk ê li yani kuştina jina gelek xerab e lê vê bajarê wexta ki gor îstatîkê meriv dinêre zilamên ciwan ji jina zêdetirin yani balkêş e ev ya zî gerek psikolog ser vê meselê lêkolînê bikin ev ya bi rastî girêdayê Hind trawma ye we Şermîxan behsa şerê Hizbullah û PKK kir yan zî kuştina gelek kesên welatperwer di salên nodî da jariyê Hizbullah lê ez dibêjim tesîra hendeka şerê hendeka zî 2015 zî li ser ferqînê bû ferqîn ji wan yek bajara wekû hat wîrankirin şer pevçûn bû wek Nisêbîn wek Cizîr belkî ne wek Nisêbîn û Cizîr zêde xerab bû çûnku hin kesa müdahale kir nexwest şerê hindeka li ferqînê pêş ve biçe lê ev dibêjim girêdayê wî ye yani ne tenê girêdayê aborî ye bê perspektîfî ye ji bo ciwanên Kurd zilamên Kurd kesê 30 salî çima xwe bikuje ez dibêjim tesîra van zî hebû yani ev şerê hendeka ev polîtîka PKK gelek xerab kir li ferqînê li Cizîrê li Nisêbînê û li Amedê ciyek ev şer dest pê kir gerek xerabî anî ser Kurda
تفێدا وێ ژمەرە نەبوو ئەڤیا تراومە وایە یعنی گەلێک کەس دەبێژن لە کۆلینیە ببە ji Diyarbekirê hin çûne tişt pirsîne bi kesêk xwe kuştine întihar kine malbata wan ra axivîne lê eviya gerek bi elmî were ew kirin tarîfkirinê an zî viya zî karin sosyolog û psikolog ew bikin lê tu hêviya min ji dewletê tune ku di ser vê çalakiyek pêk bîne. از فارقی me از yani hatta xortaniya xwecî hatta 19 saliya xwecî el farqî nebûm farqîn her tim yani bêjin ve kelemek bû çavê mêtingehkaran de her tim dixwestin tedbîra bigirin yek ji tedbîrên ew ê destpêkê xwestin awaya aborî bipelçixînin li farqînê fabrîqa tune bûn herê were tekel hebû ya tûtunê ku bêjin belkî her tim di sed kes 400 kes belkî têda kar dikir lê hin mevsûma ew hejmar bilindtir jî dibû rabûn wiya ji farqînê ew kirin derxistin dûra mesela rê hebû berê rêya ku meriv diçû Wanê, Batmanê, Sêrtê, Bedlîsê tev di farqînê de derbas bûn rêyek nû hat çêkirin ku li ser Bismil de derbasî Batmanê bibe bûya wê ew jî ewek bû ku bi diha restoran û qehwe û ew pêdebara xwe dikirin piştî van herdû ewa rakirin farqînê ti ewek aborî nema piştî wî berê xortên ku ana ku diketin ji ber ku meriv normal halê de dema ku meriv farqînê mezin dibe meriv wek kurdekî mezin dibe kurdî tê peywandin û bi hestên kurdistanî meriv mezin dibe yani bêjin hevalê min evê de emrê min da ku ez yani bêjin evê ku navê wan kulîlk bûn navê wan zinar bûn navê wan rojvan bûn navê wan ciwanroj bûn navê wan nazenîn bûn hene bi daha bi bîsta yani ku bêjin bavê wan mervê wan naval wan dikirin wî rihê mezin dibûn vanê hanê bêjin piştî ku hêviya xwe nedîtin bazdan çiya yani gelekî wan ji farqînê ku gîştin pekekê ku bêjin rê tinebû tiştekî din tinebû yani ew agresyona xwe ew hêrsa xwe bi awa xwe dixwestin wê derê ew bikin ew rê jî yani heta derekê bû dûra xitimîn kes yani hêvî dûr da jî nabîne û dernakevin vê dawiyê yani bêjin di wê demê de mesela Hizbullah derxistin ew jî Sûnî bû ji derva bû yani bêjin tiştekî taşeron ji derva anên bêjin lê piştî ew jî negirt esasê xwe da yani bêjin piştî demekê ku bêjin hikûmet dev ji wê siyasetê berda ew wanên ku berê wan ku alî Hizbullah bûn ji farqînê terk kirin nikarbûn bimînin nikarbûn yani nikarbûn bijîn wê derê ji ber ku milletê wan bixwara yani wê wan qebûl nekira niha piştî ev mesela hendek û barîxat û ewa ti rê ji wan re nemaye yani bibêjin ti ciyekî ku karibin wê kar tune ew tune ya üniversite xelas dikin divên yeterlîlik sınavê yani bêjin li tu dewelatî tune eger te wê zanînê nedaye wî ku têr bike ew sûcê mektebê ne sûcê kesekî ku piştî üniversiteyê xelas ke divê kar têkeve îmtihanekî din wana jî piranî ewin yani bibêjin insana dinaxînin ew dikin tu wê çi bikin kar tune ew tune
براستی روشک پر تراژدی که و یعنی باور دکم نه تنها فارقی ده بلکه در کت پیش بیاید گلک بازار این کردستان او روش وایه بله از من بگوتا یعنی جانجی رین خراب نشانی وان خورتان دکه مثلا تشتین کو هنه یا مافیا دیگر مافیا ببی یا کاری کی پیس بکی اسرار بفروشی بکار بینی dizi biki yani tek evi nav çete yani ring ko civar rahatiye danin ne turene yani re ne mane ya tu vaha bebe ya tu vaha bebe ya ji kobukuji yani ev civat bir şekli çaba bemeşe o hatta kodere berdavan be ez nizanım le ev intihar kemtir nebin o zedetirdi be eğer çareseri ki ne yediydin çareseri ciddiye travmaya her imazın ve kurt nayin kabul kırın o karşı varar nayi dayin o nicat perestiye kule hem bervan te nişandan hat devitüneye yani min lisan korteki farkını kant hasiye bekçi bebe imtihan kazanç kırıya mülakat kazanç kırıya davi da Facebook avi da tiştek ditine rengin ale ditine ala kurdan lisan kalemeki penuseki o gotun em karnatın ete eğer ev kort nikarbe malbatı xودی bike nikarbe biji yani aboriya xo dabara xo peyda bike çavadı be çi rehiye yani eviye şerme jibo civatek jibo devletek jibo şaredariyek jibo dezgehek kulur desilatı yani ay be ko heye ay be şahsan tenişandan ay be devleteye ay be civateye enko desilatın ay be vane بله ام در باسی مجارا خویا داوین ببین مجارا ما داوین وزارت دروایا امریکایی ترکیه قسم او لیسیا ولاتن کو تبلی بکارانی نازاروکن لشکر دبه اف جارا یکم کو حوال بندک ناتوی د ناو نشانه کو سادت جی گرتن جی کرن وزارت دروای امریکا در راپورا بازرگانی مروان یا 10,021 دیار که کو ترکیه اف دمک درجه لسوریه پشگیریا بر بچاو ده زاروکن لشکر Türkiye diyar kır ku jiber ku Amerika Ankara kiriye listeye hükümetin tiliyawan dikaranina leşkerin zarok te hene duruti kiriye. O divê em zarokan yani najon şer û em wan wek leşker nagirin لي PKK نظام يعني او دنگ چو امریکا یا جو کو بالانس بکه عینی وقت ده وزارت دروا يعني یا امریکا PKK جی خست ولیسته کو برجی خست بیه سالم برجی او بناو جید که دوی کو دشار سوریه ده او لشکرین کو Türkiye بکارانیه دنوان دا زاروکنه او لشکرین کو Türkiye شاندیه لیبیای کو پرانیه وان سوریه یاد پیکته دنوان دا زاروکنه یه PKK جی دوی بصدان زاروکین ازدیل شنگال پروردد که و دشینه قندیله و دشینه اپراسیون ناو ترکیه و ور حاصل هر دوجی کتنه ویلی استه ایجار دور ده ترکیه دوی نامن PKK و دوی وارده جی ببیجن وک پروبلمک نو کتنا برا ترکیه و امریکای لگل پروبلم دنیکایی شرمین خان وک دیکی
تویا چوا دبینی کو بیجن کسی کو بنیا 18 سالی 14 سالی 16 سالی yani arman çid be beraber be ku cilê leşkeriyê li wan dikî û wan dişînî şer û ku têda kuştin heye û ew zarok eger nemirin jî bi wê psîkolojiyê wê çi ji wan derkeve? Nayê kabul kirin arman çi bibe fark nake û kî dike fark nake divê bê mahkum kirin û divê meriv li hember vê yekê derkeve zarok nikarin leşker bin zarok divê çek negirin destên xwe divê em zarokên xwe biparêzin em civanên xwe biparêzin min belkî 100 car divê bernameyê de vîya got divê em rê vê nekin ji bona ku jiyanê zarokê me tek biçe û em gerek rê ji we re xweş bikin ku karibin yani bi azadî bi xweşî bijin eger yani tada devletê bestine em jî li ser van tada bikin eviye qet nayê kabul kirin divê hareketa Kurd tevgerên Kurd rêxistinên Kurd vê rêhîl nebijêrin û Tirkiye çiqa van tiştan Vakta bi xwe dike lê her tiştê xirab dixwaze li ser Kurdan jî mal bike em divê hîcet nedin destê dijminên xwe destên ku naxwazin Kurd azad bin xwedî statûyê devlet û serbixwe bin yani biryara xwe bi xwe bidin divê em rê nedin ki piştgiriya dünyayê cîhanê kut bibe jî Kurdan ji vakta Kurd bêjin azadî azadî û di rê azadî de di vê pevajoyê de tiştên wiha bikin yani dubendî dibe eviya nayê kabul kirin ez tu car tiştekî wiha nikarim kabul bikim li ser navê çi bibe fark nake zarok jiyanê zarok jiyanê civanan ji bo min muqaddesin yani divê em bi her awayî biparêzin û vekî de jî Tirkiye û dagirkerên Kurdistanê van riyan dikin û şerê Sûriyê de li hember Kurdan li Afrînê li Libyayê gelek yani nûçe hene û gelek işaret hene ku tiştên wiha dikin û devletên derober jî vêya dîtine vay niha Amerîka jî ev yek dibêje yani em gerek vek van nebin derdê min ev e yani van çiqayên protesto dikin û şaş dibînin û li hember derdkevin lê eko min zedetî değişîne vakta Kurd van metodan hilbijirin qet nayê kabul kirin yani bahsa bi sadan zarokên Kurd dikin ku destê hen rêxistinan danê û ji we re dersên çekdarî didin yani zarok divê nekevin van tiştan em heviyên zarokan jiyanên zarokan tarî nekin yani tarûmar jî nekin min ji Şermîn xan wek dêyekî pirsî îca kek Mehmet wek bavekî îca ji te bipirsim Belê bi rastî ev rapora Amerîka meriv gerek silav bike me bigota me digot kesî bawer nedikir lê wexta Amerîka bêje balkêş e û em silav dikin Tirkiye di êrişa ser Afrînê bi destxistina Afrînê û serêkaniyê û deverê din ê Rojavayê Kurdistanê grûpên çekdarên îslamîst pêk anîn ew bi wan ra îtîfaq dike nava wan de zarok zîne Amerîka rapora xwe de wê dibêje ew rast e baş e ku û destê Amerîka de ew zî hene tespît zî hene ev tenê ne îdayê valane ev îslamîst bi zaroka zî wek şervan bi kar tînin kesê wek Şermîn Xan got emrê wan temenê wan hîn 16 salî çûktir lê tiştê înteresant APKK ew ne nû ne îda ne nû ji aliyê Tirkiye de hat gotin lê aliyê ji Kurda zî de hat gotin gelek malbata em nas dikin ku bê rezaya yani bê erê kirina bav û diya wan zarokên 14-15-16 salî gihîştine PKK bi navê perwerde piştra şandine Kurdistanê û hinek ji wan zî şehîd ketine ev hene ev ne tenê îda ye ji bo wê
افشتشه گله خرابه کرد جوان متودا دست بیلن کسین 18 سالی چوبتر زاروکین 16 سالی چوبتر gerek babu diyawan bêjin erê meriv dibistanê da ji bo zarokê xwe ji bo wan dawiya heftê bibin çiyek tên misade dixwazin bi kaxit gerek babu dê îmze bike lê zarok ji em bi Ewropayê bê erêkirina babu dê ji malê wan bigirin bibin perwerde bikin û bişînin ciyek din ev gelek xirab e şingalê bi rastî Kurdên êzdîc ciwanên Kurd di raporê da hatiye nevisandin hatine şandin ji şer gerek ji van metoda Kurd dev jê berdin ev gelek ji bo me xirabî ye em gerek mafên zaroka biparêzin şer zî gerek hin gerek gor krîteriya hin were kirin ev zîn heqî ye. Şermin Xan dengê te nayê. Dê û bav jî zarokên xwe bişênin şer ev bi xwe jî suçdarin yani li gor min vekek me jî bahs kir mafê zarokan divê her mezin eko xwediyê zarokun û her civat her desilat divê biparêze lê vexta meriv cudahî çêke bêje ev zarok karê bê kuştin ev zarok emeye bila neyê kuştin yani dîtinê wan çi bibe fark nake ciwan bibe Kurdekî bibe welatperverekî bibe hatta ne welatperver jî be dîtinê meriv çi bibe malbatê çi bibe fark nake divê tu kes li ser navê tişkî neyê kuştin yani eviye nayê kabul kirin li ser navê ol jî neyê kuştin li ser navê valas jî neyê kuştin li ser navê tu tişkî yani divê olê me jî alîkariya ciwanên xwe bike rêyên daha aram nîşan bide wan li Ewropa kilîse deriyên xwe vêkirine ku xelk vaksîn bibin xelk yani agahdariya xelkê didin agahdari didin ku çi qas baş e vaksîn bin derzî li xwe kin yani di pirsên civakî da kilîse gelek caran deriyê xwe vê dikin û karên perwerdeyî dikin em ê civatê me yani em tiştên mezin gelek caran xeber didin lê tiştên piçûk ji bîr dikin yani divê em xwe mobilîze bikin van zarokên xwe ciwanên xwe biparêzin yani van rêxistinên sivîl gerek bala xwe bidin van tiştan herkes şiyarên mezin bavêje çê nabe şiyarên ku ji bo zarokên xwe ciwanên xwe ji bo jiyanê wan em bavêjin jî hene. Bele yani divê çi dibe bira bibe meriv ji bo çi dibe bira bibe divê meriv erê divê meriv hertim bi erkê xwe rabe û tiştê ku meriv nerast dibîne û tiştê ku nedicî dane divê meriv helwest eyne dema ku herkes helwest eyne wê şaşîtî jî nebin ve suçdariyên rûveşiyên vî awayî nabin yani yekî 14 salî tu bişînî şer çi dibe bira bibe kî dibe bira bibe yani ferq nake bi navê çi dibe bira bibe belê em hatin dawiya bernama xwe ez gelekî xweş bûm bi mêvaniya we ez hêvîdarim me bi şîroveyê xwe me tiştek dabe temaşevanan em li vir spasê xwe ji bo temaşevanan jî rê bikin gelek spas ji bo ku we li me guhdarî kir em me xwest em ji wara hin mijarên ku di rojeva Kurda de ne şîrove bikin belê îdî em heftiyek din dîsa vê rojê bi bername çêke yek ji rêvebirên çarpel medyayê em ê li hemberê we bin bimînin di xweşiyê de xatirê we.